Amed, mekan û şiîr. Bav û kalan li şevbihurkan çîrokên zemanê berê ji me re vedigotin. Em ji mal, gund, şar û bajarên xwe dûr û kûr diçûn. Dûre di hişê me de mekanekê nû çêdibû. Li Amedê her ger û temaşê de hewl didim di hişê min de çîrok û rasteyên vê dewr û dewranê me bibin dûrahiyan. Li vegerê mekanekê nû çêbibe bo hişê min. Bajar yên hezkirinê ne. Bi hezkirinê re ew bo me dibin mekanekê nû ê azad û edebî. Wexta cî û war bi hezkirinê di hişê me de dibin ciyekê nû, ew êdî bo me mekanekê bi çîrok e. Mirov wexta kêfxweş e, wexta hez dike, wexta li mekanekî bi awayekê xweş û azad difikire, a wê wextê qedr û qîmeta azadiyê tê hişê mirovan. Wê wextê mirov dizane azadî çi ye. A wê wextê mirov dibêje, şiîr li vir xweş e, hezkirin li vir xweş e, azadî li vir xweş e. A Amed ji bo min û şiîra min tam jî tiştekî wisa ye. Mekanê ku ez di dilê xwe de, di hişê xwe de dijîm. Mekanê ku hezkirin lê şikil digire. Mekanê ku azadî lê şex vedide. Azadiya ku mirov bi hevokên xwe saz dike. Azadiya ku li hişê mirov, dilê mirov, rihê mirov şikil digire. Her çûyîna min ya mekanên bi sirr û raz ji bo dil, hiş û ruhê min wekî rîtuelekî, wekî xwendina pirtûkekê nû ye. Carnan romanek e, carnan dîwana helbestên bijare. Deng û awazên ji kunê keviran dinisilin, bi newaya bayekî hênik tevlî dengê xulexula Dîclê dibin û tên. Di wê keliyê de hewsel bi bêhn e. Bêhnek qevde, kulîlkên reyhana mor dibe şerbet diherike bi ser ruhê min de. Û her carê çîrokekê nû dest pê dike. Wexta ku mirov dibêjin hezkirin, raste rast qelema jinan tê hişê min ku ew jin in li Hewselê, li Sûrê, li sikakên çîrokên bê sernav lê mane. Li dêr û mizgeftan. Bimeşin. Her ku dimeşin mîna li şev bihurkêkê bin. Jinên Amedî bi kurdî, bi sewt û dengê jinên kurd Amedê dibin çîrokan. Li vegera edebî Amed ji bo wan dibe mekan. Bajar, mekan, hezkirin, şiîr, azadî. Tam jî bi detay û çarçoveyên wisa bo min dibin deng û rengê şiîrê. Dijîm. Hewl didim bifikirim, bijîm, binivîsim. Çîrok û sêwirînên mîna herekîna Dîclê, şiîrek mîna qandîlên li ser Dîclê şaîrno. Bêhnek ji bêhnên Hewselê. Hezkiriyên hezkiran. Sewt û sirrên mîna tarîxekê.